Dema we xweş be guhdarê Von FM ez bi we re me Lorîn Sebrî di xelekek nû ya bernameya Kolan. Xwendin hêmaneke sereke di pêşketina gelan e. Lewra çanda xwendinê di nava beşên civakê de girîng e. Gelo welatiyên Qamişlo di van çaxan de dixwînin yan na? Hindek dibêjin rewşa jiyanî zehmet e û mirov rojane pêdiviyên jiyanî dixebitin û nagihêjin ku bixwînin. Li yani li gor nîtaqê mujtemeyê me wek Qamişlo em tê de ez dibînim gelek xort û keçik hene dixwazin bixwînin, dixwazin fikra xwe pêş xin, dixwazin bitewirin. Bes jiyana me gelekî zehmet bûye, xelak fadih çêbûye, tefkîr bûyî sethî. Di vê halê ku însan yani tiştin esasî di heyata xwe de pêk neyne nefsî nemirtah e. Gava ku nefsî jî nemirtah be însan nikare rah ji wê kitêbê, nikare fêdakê jê bike, nikare istimtaê bi wê kitêbê bike ji xwe re bixwîne. Yanî yek jê meselan nan debirand kehrebe çû, kehrebe debirand av çû, av çû hezar tişt derdikevin. Û hindek din jî dibêjin ku çanda xwendinê qels û lawaz e û pêwîst e ku ev çand li gel mirovan were avakirin. Bi rastî di Rojava de bi xwe lawazbûnekî di aliyê çanda xwendinê de heye. Yanî ji ber ku çi peydakirina her tiştî di civakê de kêm bûye. Yanî peydakirina meselen pêwîstiyê jiyanê ewana kêm bûne ji ber wê jî mejî sethî bûye. Tenê kûrbûn di mejî de çênebûye. Di li cem civakê ên bixwîne. Çareserî ev qirêza ku Sûriyê çêbûye ew çareserî ku rabe ew qirêzaya heya ranebe pêşketinê wekî dijî çênabin. Nivîser Konê Reş sedemê lawazbûna xwendinê wisa şirove dike. Bêguman gelek sedem hene ya ku kirîn û xwendina pirtûka qels û lawaz bûye. Ew sedem berî gişî ev alavên ragihandinê yên û jeng ketin berdest bûne destê keç û xorta de hiştine bi xwendin pirtûk li astekê nizm dakevin. Ya din gor rewşa heyî ji bihabûn û xelayê. Êdî dolar bûye 2500 wereqe, 300 wereqe û pirtûk buha bûne. Ew derfet cem xort û keça tune yê dê va kitêbê buha bikirin. Kî di pirtûka dixwîne roja îro bêtir keç û xort in. Ew keç û xort jî berê wa ketî Facebookê de û Twitterê de û televîzyona de û ev alavê nuh ê ragandine. Di nerîna wî de kesê maldar û dolemend jî pirtûka nakirin û naxwazin bixwînin. Ji xwe ew ê maldar ê ku perê wî nahene çax û demê wî tune ku pirtûkê bixwîne. Kare bikire bes çax û demê wî tune ji danheva pera ku pirtûka bixwîne. Ev sedem bi tevayî li herêma me rola xwe dilîzin hiştine ku pirtûk têkeve astek herî nizm de. Ji ber çi? Ji ber ku xwendina me li herêma me bi du zimana ye. Zimanê kurdî û zimanê erebî bela em vê jî ji bîr nekin. Kî ne ê bi kurdî dixwînin û kî ne ê bi erebî dixwînin. Yanî dema ku ji neh sala de di xwendina kurdî ferd bûye li ser wan e û ew pirtûkê mekteba kurdî qels û lawaz e û ew derfet cem xort û keça tune yî ku wan pirtûka peyde bikin bixwînin. Em ê çawa çanda xwendinê li cem mirovan ava bikin û hanedana xwendina wî bi çi awayî be, Konê Reş wiha dibêje. Bi aramiyê bi girêdayî, bi istiqrarê bi girêdayî, bi tenahiyê bi girêdayî, bi belavkirina xwendina dibistana wek dibê dê medreseyê desthilat Rêveberiya heye ew medreseyê ew kar va tişta ferd bike civar bike xelk berê xwe bidin xwendin û nivîsandin. Xwendin taca serê pêşketinê ye. Bi vê gotinê Konê Reş dibêje gelo em çi sûdê ji xwendinê werdigirin? Xwendin taca serê pêşketinê ye, xwendin taca pêşketina mileta ye, xwendin her tişt xwendin. Bê xwendin milet pêş nakevin. Xwendin yanî miletê xwendin di nav de tune be, miletê çîk be, miletkî mirî ye. Werger Ebdo Şêxî xemgîn e ku hîn piştî vaqaf serkeftinan jî bingeha xwendinê di devera me de bihêz nebûye û ev çand. Bi qonaxa zarokiyê de dest pê dike. Çanda xwendinê berê her tiştî bi rengekî hêdî hêdî ava dibe ji dibistana dest pê dike yanî gava ku zarok her dibistanê di hundirê dibistanê de xwendin ji bo xwendinê bi ne ji bo biserketinê bi ew sîstema perwerdeyê guh bide aliyê xwendinê hêdî hêdî ew zarok jî mezin bû çanda xwendinê pêr mezin bibe. Mixabin hem di sîstema perwerdeyê a rejîmê de berê û niha jî a birêveberiyê de ew handana zaroka ji bo xwendinê tune ye. Yanî ez ji ber ku em behsa zaroka tune ew ava dibin hêdî hêdî. Em jî mezin bûne em jî bi wî rengî ne. Û dibêje civak bi giringbûn li kirîna pirtûkan nanere û buhaya pirtûkan ne arîşak mezin e. Ew jî ma ew jî ew perwerdeya ku berê birine li dibistana yanî nayê bîra min berê me tiştek ji bilî pirtûkê xwe li dibistanê dixwend yanî hertim divê pirtûkxaneyê mezin hebe divê li dersek bî yanî ew li hundirê biçike ji bo ku zarok fêrî xwendinê bin malbat bi xwe yanî em pirtûkê zaroka gelek cem e malbatê em bêjin behsa kurda bikin malbatê kurd herî dawî difikirin ku pirtûkeke zarokê kar lîstikekê ew qasî biha jî bikir lê pirtûkek çiqa erzan jî pirtûk Çanda kirîna pirtûka yan jî xwendina pirtûka zarokan bi temamî di nav Kurda tune yanî pir xerab e bi rastî. Ji ber wê jî em vedigerin mesela te behsa bihabûnê jî kir ez nikarim vê bi hevdû girêdim yanî em wek pirtûkxane dibêjin kesên gelekî xizan in jî tên pirtûka dixwin kesên pir pir zengîn in jî yanî ew qasî xuya nake bi warê jî lê nakirin yanî mesele negirêdayî helbet em bêjin rewşa aborî rolek wê heye yanî bi vê nevê heye. Yanî mesele ne bihabûn bi qasî ku nirxê pira nemaye. Dîroknas Bradost Mîtanî dibêje navarokên pirtûkan ne giring e û ne balkêş e. Ji ber vê yekê mirov pirtûkan nakirin û xwendina bi erman jî kêm e. Xwendin ji xwe heye lê xwendina ser pelê kêm bûye. Ew xwendina dike em bêjin de klasîkî. Yek rajê pirtûkekê bixwînê lêkolîn bikê ev kêm bûye. Lê xwendin bûye elektronî piraniya hêna. Bûye di Facebooka de, bûye di WhatsAppa de. Guhdana xwendinê heye lê lê ew qinyat û sebr ser xwendina dirêjî nemaye. Bûye xwendina sivik şolê wilo nerînê pûç wana. Û naveroka xwendinê jî ne ew naveroka serkeftî ye ku civakê ya netewê pêş bixê mixabin. Û li gorî Gomîtanê jî şirove dike hemû sazî û navendên rewşenbîrî berpisyar in ku ev çand nava civakê de bihêz bibe. Çareserî sazî bi resenî bi ji dil ava bibin, bi pabendiya dilsozî yek rajê ramanekî pê ve girêdayî bê, ne hema ji ragihandinê re bê yan ji kesayeta wî ne re bê. Divê nirxê xwendinê û nirxê çareserkirina aloziyê civakê were naskirin ji milet re. Xwediyê vê yekê mixabin kêm in. Xwediyê vê saziyê me jî û rêxistinê me jî û rewşenbîrê me jî piraniya me bûne hema helwesta derbas dikin. Mîtanî balê dikişîne li ser buhaya pirtûka û dibêje pêwîst e ku nirxê pirtûka jî wilo erzantir be. Nirxê pirtûka kirîna we dibe sedem ku hinekî xwendin jî kêm bibe. Gereke cilo erzantir be û gereke çawa hinek can destpêşxêrîna dikin alîkarî bi civakê re belaş tişt nadin. Gereke hinek sazîn hebe belaş pirtûk jî dabana. Ji ber em bêjin nebêjin milet hinekî dûrî xwendinê bûye nexasim xwendina resen, xwendina bi armanc. Divê bêjin ho pê re alîkar be û mo eyn belaş pirtûka bidê ji bo bixwînê bila bixwînê. Guhdarê Von FM em gihîştîn dawiya xeleka xwe ya bernameya Kolan. Hetanî xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.